Navê wê Cenne ye. Cenne ji cinet hatiye herhal de. Cenne Îbrahîm e. Zarokeke biçûk e. Hîn 11 mehî ye, 11 heyvî ye. Ji Rojavayê Kurdistanê ye. Niha tevî malbata xwe li parêzgeha Duhokê li kampa Domîz dimîne. Nexweşiyeke wê heye. Kêm nexweşî weke wê nexweşiyên li dinyayê têne dîtin. Çi ye nexweşiya wê? Serê wê roj bi roj mezin dibe. Nexweşiyeke zikmakî ye. Tevî ku carekê hatiye emeliyatkirin jî lê dîsa ji wê nexweşiyê rehet nebûye. Çi dibe? Av dikeve serê wê. Yanî ji ber ku av di serê cene de kom dibe, serê wê hêdî hêdî roj bi roj mezin dibe. Ew keçik ne dikare rakeve, ne dikare bixwe, ne dikare baş vexwe, sibê heta êvarê digirî, dayika wê dibêje. Destê tîma programa berpirsyar ya Tora Medyayî ya Rûdawê sax be, bi taybetî Sîdat Şayan ku îro rewşa cene wê zaroka biçûk ya Rojavayê Kurdistanê kirin mijara xwe. Spas ji bo îdareya Kampa Domîz jî ew ê bibe alîkar ku riya hatina ji bo Hewlêrê veke ji ber ku di navbera Hewlêr û Duhokê de rê girtîne û dizanin ji ber korona rê di navbera parêzgehên Başûrê Kurdistanê de girtîne. Çi be sibe wê ofîsa Rûdawê yan jî hefteya bê dema ku baş amadekarî hatin kirin wê ofîsa Rûdawê ya Duhokê bi otomobîla xwe wê keça delal ya 11 mehî Cenne wê bîne Hewlêrê, wê Rûdaw ji bo dermankirina wê jî bi her awahî bibe alîkar, raportek li ser Cenne heye temaşe bikin. Ez bê be'lîf nikarim rajîm. Dilê nahemilîne. Cenne Îbrahîm zarokeka temen 11 heyvî ye. Di zikmayî de nexweşiya helkêşana avê bo serî hebûye. Roj bi rojê serê wê mezintir dibît. Niha du caran mezintir lê hatiye ji leşê wê. Li gorî gotinên dayika wê roj bi rojê rewşa Cenne xirabtir e. Wedê keçika milkî te'ban e. Ez bi zorê serê dişom, bi zorê ez wê datînim racêmê, çekê bi zorê ez lê dikim. Çekê bi xwedê gişî ya ziqetînim piş wê ya dibê sehabê ez vedikim, ji binî dilê dikim. Gelkî digirî, ranazê bi şev xewlê tune ye û ez tenê musaede kes mir nake. Xwedê ez bihedilîm tenê ez ba ez mirim. Kezeba min ber çavê min diezibê û serê bi ro bi ro mezin dibe. Yanî hima xwestka bike hedekî jî bisekine walla ez keçika xwe bi rihê xwe nadim. Yanî tiştê li me hebû min lê danî. Yanî ana ez deyndar im jî. Yanî wellahî elazîm tiştê min karîbû min giş lê danî. Û min got bera yanî ez çi bikim bera ez bikim jî bes wellahî elazîm zêdî taqeta min çêbû. Yanî ana bi zorê em em xwe diqedînin viyalî viyalî. Wê de ez ez pîreka xwe dibêjim ez ana di vî emrî. Li destpêka ev sale niştergeriyek bo Cenne li Dihokê hatiye kirin. Çend pizîşkan çavdêriya wê kiriye. Amîrek li nav serê wê danaye bo vegerandina avê bo leşê wê. Lê bi tenê 10 rojan serê wê ji mezinbûnê rawestiyaye û dîsan mezin bûye ve. Li gorî gotina hindek pizîşkan çareseriya êkane bo rawestandina mezinbûna serê wê amîrên baştir in ku di nav serî de danin. Lê ew amîre li Kurdistanê nînin. Ji ber ku çareseriya êkcarî bo van haletan hêşta nehatiye dîtin. Hatine vêre berî emeliyatê me hemî muşkilêt emeliyatê bigotin me got haletê wan ê çawa ye û dişên meselen me ka harîkarî emeliyatek bû kir bes yê dî neşên bû bikey. Berê va yê çûye doxtorê dî jî ew jî neşiyan neharî bike. Ne li vêre ne li Kurdistanê bi tenê ev arîşeka mezin e hemî dinyayê ya hey. Cenne li Rojavayê Kurdistanê ji dayik bûye. Berî neh mehan xêzana wê hatiye Başûrê Kurdistanê. Li kempa Domîz du li parêzgeha Duhokê a Kincî boyne. Dema mirov diçîte deflanka zarokekê li vî temenî, hemî yarî û leystok û ew tiştin yê ku zarok pê keyfxweş dibin. Lê li deflanka vê zarokê hemî behsê neştergeriya û namên doxtora û wergirtina çareseriyê dihêne dîtin û hêşta jî çareseriya wê nehatiye kirin. Dayik û bavê pîvîn e ku rojekê çareseriya wê bihête kirin da ew jî şîna van kaxeza. Yarî û leystoka li dewrûberê lanka keça xwe bibînin. Eyûb Nisrî Rûdaw, Kempa Domîzdo. Bira malbata Cenne bêxem be, doktoran got ew ê wê were Hewlêrê, wê li Hewlêrê were emeliyat kirin û emeliyata wê jî ne xeter e, wê rehet bibe yanî. Dilê xwe rehet bikin û nefeseke kûr jî bikişînin.